Şêrê Zozana. Saleke xerab li Zozana hat. Pezê Ferho kurê Ezîr Axa ji Zozana daket beriya Mêrdînê. Eliyê Elî Axayê Mila wê buharê li kewkebê Mila êla xwe danîbû. Dema pezê Ferho di bareşî êlê re bihurî, Eliyê Elî ban çend xizmetkaran kir û got, Herin çend berxan ji min re bînin. Xizmetkaran êrîşî pez kirin û her yekî ji wan pistoyê berxekî girt. Serşivan ban wa kir û got, Hûn ê va berxan bi ku ve bibin? Xizmetkaran got, Em ê va berxan ji Eliyê Elî re bibin. Serşivan ji wan re got, Gelo ma hûn napirsin bê ev berxê kî ne? Xizmetkaran got, Yê kî bê bila bê. Serşivan ji wan re got, Ev pezê Ferho kurê Ezîr Axa ye. Xizmetkaran hema bê hemdî xwe pez berdan. Serşivan kêfa xwe anî û got, Heheyk ez bi goriya serê axayê xwe bim, şêr li zozanan himî jê tê. Li beriya Mêrdînê gur doşlikê dawê berxan berdidin. Vêca gelî dost û hevalan dema ku hêza te hebê, qeweta te hebê, tu xwedî hêz û qewet û pişt bê, ti kes nikarê nêzîkî te bibê. Got, Bi zilamekî girtin, çend şeqal li nav rûyî xistin got ay pişta min o. Got li zikî xistin got ay pişta min o. Got dîsa li zikî xistin got ay pişta min o. Got kuro em li zikê te dixin, em şeqa mal te dixin, tu dibê ay pişta min o. Tu dîn bûye çi bela te ya? Zilam li wan vegerand û got, Got heger pişta min hebana we nikarîbû win li min xin. Vêca gelî dost û hevalan. Dema ku mirov bi qewet bê, xwedî hêz û qewet bê ti kes nikarê nêzîkî wî bibê. Heger kesekî te hebê, bavê te, birayê te, hevalê te, dostê te hebin ku tu karibî pişta xwe bi wan xurt bikê, ji bîr neke ku tu vê vîdeoyê ji wan re bişiyênî û tu di nav hevalê xwe de belav bikê. Silav û rêz hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.